Temaşevanên hêja em carek din vedigerin Duhokê. Hevkarê min Mesûd Mihemed li gel min e. Carek din silav bo te Mesûd. Bizanibim dawî zanyarî girêdayî Kongreya Çardehemîn a Partiya Demokrata Kurdistanê. Fermo Mesûd. Belê. Cemal vî demê em te dane hemî çavel ser vê hola li pişt min in ji ber ku li verê di endamet nû yê Komîteya Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan dihêne hilbijartin û navê wan biryara piştî demekî bêne aşkira kirin. Demjimêr 11 nîv were heta nû ke proseya dengdanê berdewam e. Endamê kongreyê çend dengê xwe dene û derdikevin hindek kesî dî çine cihê wan. Ev du roj ez li ber Seydê Xalid Ebad rastiyayî me. Ew berpirsê nivîsîngeha Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Iraqê ye. Wekû serperiştiyarê rêveçûna prosesa dengdanê ne. Li dimahîkê ew dest me ketî Seydê Xalid kerem ke virêj kerema xwe. Ez dixwazim yanî ji vê pirsê dest pê bikim. Ev hilbijartinên nûket hêne kirin hîn wekû Komîsyona Bilind a Serbixwe Hilbijartinên Iraqê hîn çendiş ji vî mîkanizmê nûke razî ne. Ev prosesa ta çend ya şefaf e? Belê. Silav kak Mesut ev demê heya baş. Carê em yekem car wek Komîsyona Bala Hilbijartinên Iraqê pişikdarîn dîfyasa partên siyasî jimare 36 ku li sala 2015 hatiye pesendkirin her kongrekê bête encamdan li parêzgehekê û ew hizb ya tomarkirî be di komîsyonê pêdiviye Komîsyon amade bi di wî kongreyê de her ji peyrew û programê di hizbê we dengdana wê we ta endamê serkeftî têne ragihandin. Tiştê baş bi me ew e ku ta nûke prosesa em bijîn kongrê 14 Partî Demokratî Kurdistan bi şêwekê baş û serkeftiyane û şefaf rêve çit. We hîç têbîniyek serincek heye heta nûke bo sê roja de? Belê, dihî me sîstem dît sîstemeke elektronî bû bi rastî wek komîsyon û wek lijneka dadweran me pê baş nebû ew sîsteme bi rêve biçe çunke hindek Îşgal ketine tê de sîstem hate rawestandin. Me pê baş bû dengdana em bijîn Edo Ferzaya Dewî bête kirin û ev rûke prosese ya berdewam e û tanoke jî eşên bijîn me te. Kak Xalit em şên bijîn ev mîkanîzma ev rûke girtiye ber partî li ser daxwaza Komîsyona Bilind a Serbixwe Hilbijartinên Iraqê bûye. Belê ê kem car pisyar hate kirin ji endamê di kongreyê evel dîv hizbê dimîn hizb ya azad e divê sîstem elektronî bit yan jî yedewî bit. Ewan yekem car îxtiyar kir ku sîstem elektronî wextê me dîtî wek komîsyon û dadwer ev sîsteme sîstemeke ne dirust e. Sîstem dihate rawestandin. Kêşe di sîstemî de dirust bû. Me pê baş bû ku ev sîsteme bête ragirtin, dengdana em bijîn ya yedewî bête kirin. Baş e. Ya yedewî heta nûke çend di sedê xelkî beşdarî tê de kiriye endama û dîsan heta kengî de berdewam bîtin û proses di çawa bîtin yanî kengî di encamê ne aşkira kirin Dê mesela hereke rêjawî ka çend deng dest veyne li kîrê dê diyar bin. Hîç şaşek cihek heye? Belê, endamê kongreyê teqrîben pitir ji 70 sedê dengê xwe heta nûkeyê day û prosesa dê a berdewam bit. Paşê bi dimayîkatina prosesa em bijîn dengdanê hindek tîmê hatîne dirustkirin. Ev tîme dê rabin ferzkirina dengda û deng dê bi şêwekê klasîkî em bijîn hin hejmartin bi rêya saboran. Çend dem lazim e? Kak Mesûd bawer bike Ev şev ve direngî şev dê temam bit eger dîtina min. Yani pitir ji 10 saeta em pêwîstîn da ku em bişên ed û ferza yedewî temam bikin. Ev tiştekî niye. Yani heta ku deh demjimêr dijî bîneret Kurdistan bi çar çaverê encamê bijartina ve? Pitir me me teqrîben saetek wadî divêt heta ku dengdan tamam bit. Piştî dengdanê em dê tîmê xwe dabeş bikin bi wekî ed û ferz şiwekî demokrasî û şefafî bête kirin. Paş destpêkirina ed û ferzê Em muhtacî teqrîben 10 saetan ne da ku prose tamam bit. Ev prosese gel hilbijartinê Iraqê û Herêma Kurdistanê çi cudahiyek hebû? Em bijim çi şarezayek ji hate wergirtinê? Belê, yekem car bû sîstemê elektronî wa bikarî nayê bi rastî. Sîstemê elektronî bo gelek endaman neye wadih bû. Sîstemê elektronî xelel keftê. Diviya ba yanî pêştir berhevî hat bana kirin ka çi sîstem dête bikarînan. Her çend me wek komîsyon û wek dadwera pêştir Haziriya xwe kir bû. Me me qenaet hebû ku eger sîstem ser nekevit ekser em biçîne dengdana yedewî. Zor spas Seydê Xalit Abbas ji nivîsîngeha Komîsyona Bilind a Serbixwe Hilbijartinên Iraqê.